Dem bû demî û hêşta welatiyan xwe ji qeyranekê qurtal nekirî qeyraneka dî ser hildidet û dibîte egerê nîgeraniyê li cem welatiyan. Di nûke de li sinûrê parêzgeha Dihukê û piştî borîna hefteyekê ji encamdana prosa hilbijartinên Encûmenê Nûnerên Iraqê, çendîn qeyranan li Dihukê serhildaye, wekî kêmbûn û giranbûna xazê û benzînê û gaza spî. Tu yol xira kirî ne bes me bi tenê. Hema sax keve du zor sê verê serê de. Ne taksî bi tenê hemî xelkî xirê. Hema alema hala xelkî bî ev. Ma çi daxwazî ji te anî peyvendî re hene? Xwedê em vê wez'ê çêkene alemê ev tehemile nemaye. Hema dê sax ke hema Xwedê qewîl ket. Hema sire û sire beş û lema bîye sire. Xwedê tesîr gelekê lê bûyî. Ere wala. Xwedê neca saetekê nîv saetê vîca roj zanît. Xwedê em daxwazê dikin erzan bît vîca hêviya Xwedê. Li hindek panzînxaneyan benzîna normal erzantir e û bê demjimêran şofêr sirayê digirin û benzîna normal li benzînxaneyên bazirganî jî lêtir bi 930 an heta 975 dînaran e. Belê di valan e ji ber giraniya wê şofêr qes nakenê û daxwaz dikin hikûmet çareyekê bibînît. Xwedê tesîrê gelek li me dike. Dî xireke dê sirayê bî, piştî nîvro çû heta saet çarê ez sirayê de bîm. Û vê gaş pay bere xwe derdê carekê dê ev hema sirayê ye. Heme 20 hezara rojê 20 hezara 15 hezar bû me namînin. 20 hezar min ê şoker wan 20 hezara carekê dê me panzîn ev rûka. Xwedê qebîl nake to sa. Bila hema dema panzîxanekê yan dua bû taksiya veken da piçe xwedanê taksiya jî tiştek bena nav eyalê xwe û me her wisa nabîtin. Digo kes halê taksî xwedanê taksîya nizanîtin ha. Dibêne nefere bi du sê hezareka dibêne ev xwedê ev ê 2000 her nevê çi ne. Bêca husan xwedê qebîl naketin. Li Dihukê botlê xazê gihiştibû 13,000 dînaran û Rêveberiya Naft û Kanzan li Dihukê jî gotibû her kompanyeka bihayê botlê xazê ji heşt hezaran heta 9,000 dînaran zêdetir bifiroşî dê hête sizadan. Di nûke de sira û giraniya benzînê û xazê û gaza spî bûye behs û gotinên xelkî. Û daxwaz dikin hikûmet çareyekê bibînît û Dihukê ji wê qeyranê qurtal biket. Ji Dihukê bo Badînan hatî Samî.